Şahê Zazê bû. Hate vir xwînî bû, vê rabû vêrê ma. Vêrê ma hina çû Mînê Ehmed re got goyî xerabê benaya. Got fermana filan betal bû û vê ca keşa zemt kir tirşê me ber de bir hat talanê gund xist temam bir. Mînê Ehmed. Got talanê gund bir hina çû gundiya got çima we keşa neday de û talanê me bir tirşê ma rabû keşê got bine Emînê Ehmed hate vê dirê. Emînê Ehmed hate vê dirê keşa gote bavên got kam bikuje. Wextê me bi rezîlî kujin tim bikuje. Got ez ê çilo ma xerab ez ê çilo te kujim destê min naçê te ez te bikujim. Rabû hat got degna xwe ka nankî bidine min û vê ca çû ser devê vê kaniya ma nanê xwe pê avê xwar û keşa birin. Birin li ewlata behskî vê qurê te dî lata keşayî av dibinê qurmê re çû ava mezin. Birine serê wê dirê dar kirine bin çengê wî û berdan Emînê Ehmed wa xulamî wa kuştin keşa bi avê de berdan. Îcar bi serê ew bû.